Belê wek hûn dizanin sê roj mane ser koça wî a dawî di 27 salî derbas dibin û bi helkefta vê bîranînê a 27 saliya wêna min jî xwest ez bêm nav gelê xwe de cih û warê xwe Qamişlo, şarê Qamişlo. Û bû 11 salê ez dûr ketibûm. Piştî 11 sal ez hatime dixwazim vê bîranînê de wekû navê Hemed Şevo car dê vejînim û vê bîranînê tev gelê xwe çi çûna ser goristanê be çi jî li dezgehên vê bîranînê radibin her sal û gelê me nîgê bê vexwendin bi hezara ji malê xwe rê digirin. Serdana goristana Hêlêliyê dikin cêge gora Mihemed Şêwolê û bi helkeftina vê bîranînê jî min xwest careke dî ev tomargeh cê gelek rojên bîranînê ku Mihemed Şêxo lê derbas kirine beriya 27 sala 28 salan jî 30 sal dikarim bêjim ji ber ew ev tomargeh di 87 de me vekiribû lê mixabin piştî du heyva ji vekirinayê û hatibû girtin ev tomargeh û piştî oxirkirina wî jî hîn jî girtî bû. Ca min hez kir ki ez bêm cardî wekû bîranînê kel jî û ew cêge Ew lê destî wî nagiya binê dê, lê cêg lê rûn şibe ez cardî nû bikim wa bîrayîna û ji gelê xwe jî bidim xuya kirin. Ya duwemîn ku rewşa gelê me nîye. Rojavayê Kurdistanê ev çar pênc sal di rewşeke pir aloz derbas dibû. Rojên herî xirab derbas kirin û Em bi hêvî ne û em dibêjin jî wek bê ew îşaret pê hene gi wê rewşa gelê me nî Rojava roj bi roj wê baştir bibe û xweştir bibe û azadiya me jî nêzîk e. Û bi navê xwe û çi kesê ji derve jî wê hindir banga me di vê rojê de dibêjim, Azadiya me û serxwebûna me yekitiya me ye, yekrêziya me ye. Hêviya me ew e ji hemû rêxistinê me, partiyên me yên siyasî, kesayetiyê ku karin vî karî, vî xebatê bikin, her kes bi erkê xwe rabe divê rewşa ku miletê me di rewşek hestiyar derbas dibe û berê me bi aliyê azadiyê de ye. Spas ji we re. Xwezî xwezî hemeşe xwe yek deqê tenê çavê xwe vekiriba li vê roja ke em tê de bineriya. Derdan çi diljar kirim ey felek Êdî nikam ez bijimêrim bûn gelek Barê xêzanê jî li min Hîn ne bes serde ji pîsara çi ez bûm henek, bûm henek.